Jî helbestekî kurt, kurte helbest e. Bi navê Canê. Canê. Ji re bêjim. Canê kî ye mamoste? Canê her kes dikare cana xwe bi nav bike. Wek edetê cûwêrê. Yani aşiqekane bêje evîndarê min Canê ye. Mirovekî kurdhez Kurdistan cana wî ye. Yani yekî ku guhdar bike Yani te divê her hunermendekî caneke xwe heye. Dibe ku ew ew can hest be. Hunerê xwe bi xwe yani pêşxistinê wî hunerê. Wala min dû bêj tu bêj Efrînê de. Bêguman ez Efrînî me cana min Efrînî ye. Efrînî ye ne Efrîn e Efrînî ye. Belê. Canê. Tamam wisa jî muzîkê xêr re. Nexweştir dibe. Ew dizane. Kîjan çîrokê di nav bûyerên xwe de hiştibû canê? Kîjan hevûka dîlewar te di nav ber xwe de kiribû nîşan canê? Kîjan gotinê tu da ber pirtûkên qedexekirî? Ew kîjan rûpel bû? Navê te di nava lêvên xwe de nenivîsandibû canê. Belê, riyên têr bi şop wê qet û qet neyên çewsandin. Ne erd ne jî esîman wê bikaribin navê min û te ji hevdu cuda bikin. Bi bedena gorên pekrawanan tenê we be jî wê te bîne ser zimanan canê û bi dengê bilbil wê her navê te bixwîne. Bi meşa dilê me re ber bi girava zela re can goriye. Efrîna min, evîna min e. Roja şaristaniyê ye. Rûyê min bi gerdûna mirovahiyê re her li te dimîne. Bedewa min, canê, Efrîna min. Sîstera. Yani ji xwe berê te kiribû Efrîn tenha zêde kir. Berê Efrîn, Efrîna min. Ev helbest di pirtûka min yekemîn de ye bi navê Lîlav. Çend pirtûk te li mamoste? Çar pirtûkê min hatine çapkirin. Ez niha amadekariyê pirtûkê pêncemîn dikim. İnşallah. Ev helbest pirtûka min yekemîn di sala Di hezaran de 2001 hat çapkirin û piştî min piştî çapkirin min dest pirtûk xwe domîn sewîn çeremî kir. İnşallah demekî Kurd da ê min ê pêncemîn bê çapkirin em yekî ji bo orkeş taybet Orkeş. û bernameyê baxçeyê hunerê.